Birîn û sotandina berdewam ya darên Herêma Kurdistanê ji aliyê artêşa Tirkiye ve li aliyekî û dîkîlê kargeh û trombêlan ji aliyekê dîtir ve. Xwînkarên Kulîja Pizîşkî ya Zaxo bi sedem dibînin bo guherîna keşûhewayî û ne tenduristiyeka saxlem. Teban gelek sebeb yê diheyn bine sebebê ku pîsbûna jîngehê. Me siruştî jî diheyn û me yê destkir jî kê diheyn. Belê ku ît esasî nû ke bine sebebê hindê jîngeha me pê pîs bê taybet Kurdistanê bijîn. Ew in ku em gelek dibînîn ev şerê çêdibin taybet li sinora. Hela vê ew e ku em van şera û van topa, van dîkêlê he bes bikeyn û em li pêş van tişta em dara biçînîn. Me amade em çalakiyekê vegerîne li vê re nîvo xelkê me yê Zaxo de. Çunka em dibînîn xelkê me kêmasiyeke geleka mezin e di pêzanîna derbarê pîsatiya jîngehê û herwisa pîsatiya seqayê. Vêca em dizanîn ku pîsatiya seqayê me vedigirît bo gelek tişta wekî gilêşê zêde û sotina gilêşê û kargeha û herwisa trombêlêt me. Ev te hemî zêdebûna gazên jehrewî ne li atmosfîrê me welê dike zêde bibit û û welê bikit seqayê me gerimtir lê bikit. Sererayî têkdan û jinavbirina jîngeha Herêma Kurdistanê bi sedema şer û aloziyên di navbera artêşa Tirkiye û pkk. Kesanên bispor di biyavê jîngehê de dibêjin rêja keskatiyê li bajêrê Zaxo kêmtir 4 ji sedê ye. Amarê keskatiyê gorey pêzanînê me di bin çarê de ne. Bes hewldan roj bo rojê yê têne kirinê ku ev rêje li nav senterê bajêr û dewrûbera zêde bibit. Ew jî dezgahê çolejê bo darçandinê. Her wesa li ser destê hikûmetê tenê nakeve dara biçîne û seqbêrê lê bikit. Bes hewlatî zirûrî ye, zirûrî ye hewlatî fere ew jî hewldanekê bikin. Nêzîkî malê xwe dara biçînin, ew baxçê têne çêkirinê, seqbêriyê lê bikin, zerar û ziyan lê neyête kirin, da em bişên jîngeha xwe biparêzîn roj bo roj rêja keskatiyê lê zêde bikîn. Rêveberê Saxlemiya Zaxo jî didite diyarkirin ku çend rêja keskatiyê zêdetir bît dê derûn û tenduristiya xelkê baştir bît. Ekîd hindî keskatî zêdetir bit, ekîd rêja keskatiyê zêdetir bit, ekîd rêja wê bo bo her layê derûnî ve û her layê tenduristî ve bo miletî baş. Îdara serbexwe ya Zaxo hewaka darçandinê heye, hewaka keskatiyê bi sinorê îdara serbexwe ya Zaxo ji hemî laxaveyê dest dest pê kirî, hewaka nehêlana tecawiza ser ava pîs û ewîdiyê dihên ku ev e kartêkirineka xirab ser derûnê mirovî dikir, ser siheta mirovî dikir. Pîsbûn û guherîna keş û hewayî li vê dawiyê bûye metirsiyeka cidî li ser hemû cîhanê û Iraq û Herêma Kurdistanê jî veder nebûyne ji vê metirsiyê, belku zêdetir bûye. Hem bo wê rêja keskatiya hey li nava bajêran û hem jî berdewamiya jinavçûna dar û dirextên sirûştê Kurdistanê ye. Zêrevan Gulî, Badînan, Zaxo.